Merhaba oğlum. Di demekê de ku mijara danîna çekan ketiya Rojevê, rayedarên hikûmeta Tirkiye têkes dikin ku rêberê PKK Abdullah Öcalan daxwaza danîna çekan ji gerîlayên xwe kiriye. Li hemberî wê yekê, rayedarên Koma Civakên Kurdistanê û aliyên siyasî yên nêzîkî PKK dibêjin danîna çekan girêdayê çareseriyê ye û Öcalan ti jara daxwaza danana çekan nekiriye. istiyorum. Bunun arasını yeter. Arayışla karşılamayacak. Duê kevanê de cîgirê Serok Wezîrê Tirkiye Bülent Arınç diyar kir ku pêvajoya çareseriyê bi kesên çekdar nayê meşandin. Divê ku PKK û aliyên ku Öcalan mixatebê xwe dibînin, Kongreya xwe ya neasayî beriya hilbijartina Perlemanê Tirkiye saz bikin û fermana çekdanînê ya Öcalan cîbicî bikin. Ji ber ku çixas zem li ser pêvajoya çareseriyê derbas bibe, ew xwast arîşe û fitne dirist bin. Eger çek hatin danîn, hikûmet jî wê gavê dê gavên pêwîst cîbicî bike. Hevserokê Koma Civakên Kurdistanê Cemîl Bayık jî ragihand ku Abdullah Öcalan negotiye çeka danin. Tenê deh xal wekû pêşmercên ji bo danivistanan pêşkêş kiriye ku ev deh xal daxwaza gelê Kurd û tevaya azadîxwazan e. Bayık got, Tirkiye ji bo gelê Kurd çi kiriye ku em çeka danin? Dema ku hikûmet mercên me cîbicî bike, çekên me jî dê bêdeng bibin. Dersim'e gelmesini sağlamıştır. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk Kemiran Yüksek jî ragihand ku Kurd gavan davêjin, êdî vepirsiyatî ya hikûmeta Tirkiyeyê. Partiya Derûgeşepêdanê dibêje em aştiyê dixwazin. Ev ne rast e. Ji ber ku bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest dane. Divê ku Partiya Derûgeşepêdan hêviyê bide derdora xwe. Yüksek da zanîn ku Partiya Demokratîk ya Gelan ne tenê Partiya Kurdan e. Partiya Tevaya Gelan e. Tevgereke azadî û lêgerîna demokratbûyînê ye ku dê bi ser bikeve. Ji ber ku Partî Komarî Gel di xala hêviyê de hîç nin e û Partiya Derûgeşepêdanê jî ji çareserkirina arîşeyan gelekî dûr e. Welîd Xelîl, NRT. Hiç olamaz. 5 para etmesin tek